Qonax jî wekî hemî qonaxê dî me gotî çêdibît em xweşiyekê bidin. Belê pa hêşta 15 rojit ewilî yaş min ve 15 rojit ewilî min dest bi xwendinê kirî li peymangehê cêgirê Emîdî dergeh qutayê şaban e. Gotî Şêrzad Muxtar min jî gotî belê. Got em were. Ez derê xistim. Ez çûm gotî zabtekî em efserekî emnî şolê bi te heye. Ez zan babet dî çi bit. Yani min Belê 79 bû. Zabitê emnî jî ez kirime jûr ve bi tenê gote min em zanîn tu şûî bûyî. Gote belê. Gotî Duhok Silêmanî ne wekî Duhokê ye. Dê hindek rêxistine dibît xwe bi te re bigehînin. Çunku tu berî nûkete siyasetê dayî kar kirî tu şûî bûyî. Û em pê zanînek me hebitin ku tu nebijiye me îksere ya te sêdare dane. Yani ne hewcey çi hükm û mehkema ye. Min jî gotê ez siyasetê têr bûm û ez hê hatim bixînim, ez hatim vê qonaxê xilasiyem da bi serekî bikevim. Rastî helwestê wan qutabiya min tiştekî seyr dîtiye yê mezin. Ez çûme cihê xwe yê rîniştme xarê hêşta kiçkeka xelkê Silêmaniyê bi rex min vebû. Heta min ke ji navê ji bîra min naçe ji ber vî helwestî. Navê çiya bû. Gote min kak Şêrzad eger şitekî te hebît tu li qismî daxilî bîde min û tu heqet nabît. Gotî tiştê çi? Gotî axir ez zanim ew bû çi hatiye bangî to kirdiye. Gotî ew eger cêgirê emîdî têtin mana wê tiştekê siyasî ye. Min jî gotî çiq min nîne. Gotî heke xwe li qismê daxilî bit ez diyêm. Defnim da bi te ragem da çi arîşe bû te çi ne. Min rastî jî ev helwesta yê zî bû û cihê şanaziya xelkê Silêmaniyê bû. Ez nekêşa qona hêşta çêdibîtin efserê emnê hêşta baş ez hizirê neçûyme rêxistinekê peywendî bi min kir. Ew jî rojnamek înan nîşan min dan. Şanê nehînî bûn? Belê belê şanê nehînî bûn. Ya Pasûk bû. Pasûk di wê qonaxê de ya pêz bû di nav Silêmaniyê de. Dîv de rêkxistinê Hizba Şuî peywendî bi min kir. Zanîn giheştîneyek li peymangehê sihbeta mirov dizanitin ka wextê yek diaxivit mirov zanitin çi tîcahê wî yê siyasî ye. Ewan jî peywendî bi min kir. Heta hedekê min xwe gihande rêkxistinê Hizba Şuî her Silêmaniyê jî. Her li wê rê gote min dibiye berpirsê qonaxê amadeyî. Dîv da ew rêkxistin ez şim bêjim heta hêşta me baş xwe lêk neday. Berpirsê me yê serekî hate aşkerakirin xwe qurtal kir. Û her wisa keçikek û hevalekê wê ew jî îdara iqtisada Silêmaniyê aşkera bûn. Ewan jî xwe xilas kir. Roj hatin û roj çûn gîtareka wî li dev min bû. Dabû min. Ev ê îdara iqtisad mil xwe li zêwe dîtin. Pêşmergatiyê min dîtin. Her du jî ereb bûn. Jî pêkûdû kirin piştî hingê. Piştî hingê bîra min kiçek bi wa hat navê kiça xwe kire mişmiş. Bindara mijmijekê bû. Yani ew biçîk wê jinkê bindara mişmişê wîlada wê çêbû. Navê wê kire mişmiş. Heta nûke nûke ew mişmiş doktoraya hey muhamatê li Swîdê. Exbarê wa bo min tên. Bijal wekî dibêjin Silêmaniyê li kîrê careke piştî çend sala me yê ku didît. Û nûke peywendî min gel kiça wê ya hey, kiça wî kurkî û muhamiye li Swîdê. Qonaxa Silêmaniyê şin bij me te naziktirîn qonax bû. Yê şereza neba, yê zîrek nebaye da kefte David rejimê. Çimkû hindî hind emn û muxaberat top quwet bûn. Û Silêmanî jî gelek tirsiyan. Yanî gelek car li bîra min qismê me yê daxilî piçekê veder bû. Nêzîkî Ezmîrê bû. Bin Ezmîrê de bû. Pêşmeriya dayê dibijne me herne cûre şeve me kiryareka leşkeriya heye. Nemîne nav hedîqê de. Çalakî hebûn. Lama jî ki hesta neteweyî li wêrê ya pêz bû. Û geleka jî hêşta rêkxistin hebûn, rêkxistinê bajêrî hebûn, pêşmergê bajêrî hebûn, pêşmergê çiyayî hebûn. Ev du naved gotine. Her tu qonaxa peymangeya ez zivrî me Duhokê careka dî rêkxistinê peywendî bi me kirine be. Ya Duhokê, bajêrê Duhokê. Çunku berî hingê her rêkxistina Duhokê birayê min giyanê wî şad bitin Azad Muxtar Serdar Duhokî min pirêka rêxistinê firê kire çiyay biş pêşmergatiyê. Ez jî her pê rêkê çûm geşt me rêzet Hizba Şûî pêşmergatiyê. Birayê min ê master Bavê Perwerî Elî Muxtar, Mihemed Elî Muxtar ew jî her pê rêkxistinê geşt de çiyay. Em sê bira Şên bêjîn sal nîva du sala da em geştîne rêkxistinê pêşmeriyet Hizba Şoyî. Pênevêtin givaştinê rejimê zêde bûn ser mala me. Ew bû birayê me Elî bi xêzan ve xêzana wî geştê û hewl dan bi hemî rêka şên vê malê Pêşmergatiyê vekin neşiyan. Piştî hingê birayekî min li Duhokê hate desteserkirin li 11 heyva mat înfîradiyê ve. Ew jî ji ber wekî givaştinekê ser me bitin. Tiştê baş li wêrê çawa bû wekî berî nike min amaje û îşaret pê dayî ku Me li wêrê ku du netnias. Yani piştî sal û nîva wextê ez gihiştî me pêşmergatiyê şnîka em na dihokê zanî ku ez ê gihiştî me pêşmerga. Yani ji ber çi bû nihêniya rêkxistin û sîstemê pêşmergatiya Hizba Şuî ya tund bû ya girtî bû. Belê ya hêz bû. Dîvdal wê qonaxa pêşmergatiyê rastî qonaxeka ez çim bêjim çenda sext û dijwar bû hinda dilxweş û dilveker bû. Çimku te ha ji ber berjewendiya xwe taybetî ti cara te hizra taybetî nedikir. Hemî gava hizra me hizreka giştî bû. Wê hizrê bike me Carekê hindek pare bo min hatin. Em nezanim diçin para ke. Min gote berpirsê xwe yê leşkerî pare min ê teng ez ê 40 vî zarbê pare kem 300 dînarê hingê. Gote min tu hizra xwe bike. Min jî hizra xwe kir min gotî hema ya baş ew e ya fer ew e. Mefreza me xirab cilo berî bike. Haşa ji pêlavê û heta xakê û heta şîtkê û heta kulav û dersoka hemî mefreze me karekîniyê serûber û rêkûpêkê cilka me xemlandin û para zêde kir jî. Yani bu meqseda min ne teha ji parey hebû, ne teha ji berjewendiya xwe hebû. Sifra te hemiya sifra hemiya wekî êk bû. Xwarina hemiya wekî êk bû. Mûçê hemiya jî wekî êk bû. Heft dînar bûn. Ew heft dînar bo xwarinê bûn de ji derve bo yekî cigarek kêşkaba yekî tiştek kirîba bixwe û rolê xelkê gunda jî. Nayê te ji bîr kirin, na çi bit bê te ji bîr kirin, na çi bit bê te tehmîş kirin. Gelek cara jî me ya gotî. Yani ne tenê em mêvan di gunda bûn, em kuret wa gunda bûn, êdî hin çavê xwe didane. Yani gelek ca parî ji devê eyalê xwe tîna derê dikire devê pêşmeriyeyê de. Yani ev tenê cihê şanazî û serferaziyê ne. Rolê wa gêrayî tu wê şoreşê de. Cihê daxê ye jî yani em ev roket bînî gazin daxwe bigehîne kê ew çavdêrî nehate kirin bo vî xelkî bo va gunda. Ne li astê wê hizirêt bo ya me dikiribû. Yani me digotî bav me her xwe ya reha me destê me de ser destê me de bû ka em kengî diçey bîn. Belê evî xelkî xwe kire gorî. Eyalê xwe kire gorî, gundê xwe kire gorî şoreşê. Ya fere jî em vana ji bîr nekin. Gelek ca dibêjin xaneşîn bo çi dîmahêkê moçê xwe werdigirin. Cîhanê xirê xaneşînê pêşmerge dibêjine el muharibîn el qudama. Ew yê êkê ye moçeyê wergirin. Ew yê êkê ye temîna ya sihî ya ew. Çimku Yê kevin dan emir bû. Yê dan emir dan jiyana wî êş û azar dê hebin, nexweşî dê hebin, dê pêdivî doktora bide, pêdivî dermana bide, pêdivî gelek tişta bidin. Ca fere yani xwe çav çavek çavekê mastir yê sehkene van gunda û sehkene vî pêşmeriyê xaneşînê. Cûret kiryaret leşkerî hebûn hemî cûra. Gelek cara digotinê kiryaret hev pişk navbeyna hemî ehzabet wî wextî de hat nekirin. Gelek cara jî her hizbek bi xwe pêşmergatî pêşmergê xwe kiryaret leşkerî kirin. Qonax kiryarê pêşmergatiyê şên bêjim çalakiyê berfireh hebû yê tenê ezaba. Û digel tu wê helsengandinê bikey navbera hêzê rejîmê yê leşkerî yê çekî gelek hêztir bûn ji yê pêşmergê. Belê serara vê çendê re gelek çalakiyê newî jî dikê hatine kirin. Bîla min carekê em sê bira bûn pêşmergatiyê. Me amirhêzek hebû Ebû Leyla yê bi nav û deng bû. Ne razî dibû. Gotî sê bira naçibitin bêne kiryareka leşkerî. Êk dil xelfî bit, êk jî dil singî bit, êk jî vêt neê tema. Yani ev diqe hesabatet hebûn ku naçibitin sê binemalekê bi êk car biçin. Tope, duşke, yani tu nizanî ka dê kîrê kevit û dê kîrê peqitin. Ev hizire jî hate kirin da mala da hemî neçin. Hindek kiryarê leşkeriyê tevpişt hatine kirin yê mezin ser astê yani li bîra min e wextê danayne emna Dihokê li bîra min e ya hêz bû. Şaret matarê Bamernê ya quweta hevpişt bûn hemî ehzab tê de bûn. Lê. Kanîmasê bû. Yani kiryarê mezin yê hevpişk ew bûn yê hatîne kirin. Her deverekê selahiyatê xwe hebûn. Çimku ew bûn li deverê dijiyan. Yani hemî tişt neyê merkezî bû. Herekê her deverekê ku mefreze çi bû da ew zanitin di çi ketin. Çimku ew destnîşana bingehet eskerî bin, yê caşa bin, yê ewana destnîşan kirin û ew xwe bi kiryarê xwe radibûn. Pisyarek te berî nûke kir ka kitêb û çek ji kîrê dihat. Ew gotinê mefrezê taybet hebûn. Di bijare bûn. Ew mefrezê taybet gotinê mefrezê rêkê. Ewana gelek cara çek bû nimûne çekî tîna. Gelek car çek belav dikir nav hemî hêza de. Yani hebû, dî hebû. Çek ji kîrê dihat baratirê Filistîniya Libnanê wextê. Çimku gelek endamê Hizba Şû geşbûne muqawema Filistîniya wî wextî ne muqawema nokiya Hizbullah. Muqawema hingî muqawema Hizba Şûî bû ya Filistînî bû. Ca pirêka wan munazamatê Filistînî, rêkxiravê Filistînî çek dihate Sûriyê, ji Sûriyê dihate Kurdistanê. Yekî ji wan bîra min birayê min û pêşmergê Hizba Şûî Azad Muxtar Serdar Duhokî di wê rêkê de şûl dikir. Hind şarazabû di wî barî de navbeyna axa Sûriyê û axa Tirkiyê û axa Iraqê bi wê rêkê dihat. Piştî Enfala ew pêşmeriyekê dî xelkê Şingarê berniyaz bû bi Ebû Xidir. Ew her duk mane li çiyayê Şingarê piştî 88-ê, piştî Enfala. Bi rêka wî çiyayê Şingarê ew rêkxistinê mayne asê. Ew pêşmergê maye hilawîstî li Kurdistanê. Bi rêka wî çiyay şênbijmete gelek gelek pêşmerge û rêkxistin hatine derbaskirin bo Sûriyê hatine qurtalkirin. Wan herduka digel ji bîr nekeyn Nazim Xetarî jî digel wana bû. Grûpekê zîrek bûn, çalak bûn yani pêgotî bûn. Ew tenê xizmeta rêkxistina kir û xizmeta wan kesa kir jî ev neşiyan xwe qurtal kirin, xwe qurtal, wana qurtal kirin û birine Sûriyê. Wekî me îşaret da pênavetin hebûn hizrit cuda cuda, gengeşekirin gelek hebû. Ez çûme xuleka hizbî ser neteweyê bû. Netew çawa hête pêkînan, çi tiştê hevpişk hene di navbeyna xelkekî de ku bine netewe. Heta em gehiştîne hindê netewa mafê hizbit xwe yê teng. Min jî destê xwe rakir min got erê wek Kurdistan me Hizba Şûîya Iraqîya hey û me herêma Şûîya hey. Herêma Şûîya Kurdistanê ya Iraqê. Wekî Kurdistan taybetmendiya xwe hebû. Min got bû çi me jî Hizbeka Şûîya Kurdistanî nav bikin. Evel sala 83 bû çarê bû. Rastî bersiva min da bes bo min qenaet çênebû bersiva min. Piştî hîngê bo gengeşekirin min jî gotê baş e bo çi hîn diçîne behsê Îsraîlê ke. Hizba Şûîya Îsraîliya hey û hewe îtîrafa bi Hizba Şûîya Filistînî kirî. Hizba Şûîya Filistînî bo çi nagehte pa Rakahê Hizba Şûîya Îsraîlî. Ji ber taybetmendiya Filistîniya Hizbeka Şûîya hatiye çêkirin. Bo çi me jî nabit. Û ew tiştê te gotî te amaje pê day, ew tiştê hevpişkî navbeyna vî xelkî me yê hey. Wa fere me jî Hizbeka Şûîya Kurdistanî ye. Ev hizre defindeka geleka beramberî vê hizrê tund dirawestiyan. Hindekî dî hebûn ne gel vê hizrê bûn. Gengeşe hate kirin ser Hizret gelek xwe girêdan pêketiya Sovyetî ya caran be. Yani gelek cara me digotî bû çi hindek ji me da bêjin. Bû çi wisa me xwe pêve girê daye û ewana yê çekê rejim ya çekê Sovyetî şerê me dikedin. Ma ev çeke ji wana bête birîn çi bitin şoreşa me jî heke pî çekî biketiye Sovyetî da Bexda daba şoreşa çi bitin civaziyeka mezin da çi bitin şoreşê da da serkeftinet mezin dest veynin. Ev gengeşe tenê jî tate kirin û gelek cara jî em ketîne şên bijmete ser boçûnet hizirî cêwazî hebû. Herêkê hizira xwe hebû, herêkê şêwekî sehtîre marksiyetê, herêkî şeh hindek geleka digotî lînîniyet bo Sovyetê, bo Rûsî hatibû, ne bo Sovyetê jî, bo Rûsî bi taybet hatibû. Çunku marksiyet wekî nadarî gelek cêwaziya heye ji lînîniyetê. Lînîniyet taybetmendiya xwe hebû Moskow Rûsî ve Marksî navariyeka şamil ya am hebû bo cîhanê xirê hatibû. Ev jî hebûn ev cudayiyet hizirî. Me gelek cara navbeyna xwe de wekî min berî nûke amaje pê day. Ew pertokê nav millet me ve me gelek car kirine semînar. Yani da her mawekî êk dayê te destnîşankirin di tu bo me vî babetî ke semînar. Û lê dorê ku du diyar yan her car dora êkî bû da semînarekî pêşkêş ket vîca çiya felsefî ba çiya tarîxî ba çiya edebî ba çiya hunerî ba yani bo nimûne li wêrê me şanogerî hebûn. Kesanê berniyasit Iraqê gel me dabûn. Û ev wekî sendîkayeka biçîk çêkirin yê şanoyê. Hunermend hebûn yê şêwekarî hunermend dî hebûn. Gelek ji wan biraderê me ev hatîn ji Ewropa Şerqî xudanet xwe şehadet mezin bûn. Û herekî jî taybetmendiya xwe hebû barê şehadê de. Ca şim bêjim dewlemend dikirin pêşmergatî digel werarkirina hizrî û bîr û bawera. Meteleke başiyê xwe be xweştiviyê xelkî be. Başiya me rêgir bû propaganda da. Wext demê em çûne gundekî me xwe nedana em ji gundî mastir. Me xwe dana bicîtir ji gundî, ji xelkê gundî. Gelek car ez çûme hindek mala dabêjine min tu gelekê baş î. Çi qusîrî li heve nîne. Ji ber propaganda, hebûna propaganda ba ecêbe tu şoyî. Bo kadriyê ji pê nevêtin em dît tu yê xudan bîr û bawerêt min kom bî nav hemî hizba de, nav hemî hêzên siyasî de dê pitir bawerî te yê te dan. Û hindî tu çiye xolêt hizbî dê pitir hizra xwe berfireh key û dê rewşenbîriya xwe mikumtir lê key. Û ser astê hemî cure rewşenbîriya. Û di mîn te li wêrê jî herekî çalakiyê tu piçikilekî bûn. Hindek hebûn çalakiya tivengê û zîrekiya xurtiya tivengê hebû. Ew canibê leşkerî ve hate pile bilind kirin. Yê dî jî xwe diwestan di xwendinê ve û yê şaraza bû di barê hizbî de û rêkxistinê de peyrew hemî xwendibû zanî hizb çi ye, zanî rêkxistin çi ye. Ew da di barê hizbî de cihê xwe ketin. Hebûn jî net her du bara de me dîtin rastî çalak bûn û zîrek bûn. Rastî ew axiftina min berî nûke gotî û enfala wekî hewrê çi bitin te ew vîdeo jî dîtibitin. Û ew vîdeo têr û teselî behsî. Wê qonaxa nazik a hestiyar a Hizba Şuî tê de jiyay û wextî jêk vebûn. Eşim bijime te jêkvebûnek peyda bû li nav rêkxistinê hizbê û nav pêşmerga jî jêk belave bûn. Çimkû teweqa Enfala hebû bes ne bi rîdana wisa lez ya hatiye kirin. Ca lama jî ew vîdeoyeka hey behs diketin her hawrê Serdar Dihokî birayê min Azad Muxtar ka çawa ewan li Şingarê ev xelkê bê serûşwîn xwe xir kirine ve û qurtal kirîn û her wisa li hidûdê Tirkî jî ew tişt çêbû her hindek hindek dî rolê xwe gêrand li wêrê. Belê eva li çiyayê Şingarê Şingalê çêbûy tiştekê gelekî mezin bû. Yanî lewma jî ez şim bijime te vîdeoyeke heye dibêjetin Şingal Sincar Azad Serdar Dihokî Azad Muxtar. Ew wan bîr û hizirê xwe xirê li wêrê ka çi bi serê wa hatiye xira înaya xarê û têr û teseliya behs kirî. Hêvîdarên em bînîn Kurdistan û xewne jî xewnit me cih bên. Tinê min hêviyeka dî jî heya mezin e ev ehzab tenê millet xwe gehîne êk xwe êk rêzî ken. Çimku heza dijminî jêk vebûna me ye. Û heku dijmin jî me divêtin em bêşînîn û bişkênîn tinê êk rêziya nav mala Kurdistaniye bi giştî û li hemî parçêt Kurdistanê.